Derçûyêt geştûgozarê bitir xizmeta kertê geştûgozarê bikin li parêzgeha Duhokê و înşala delîvê şolîşik dê bo bo dê muhawele kên ku em delîvê şolî ji bo van kesa bibînîn li malê xwe rûnenê neherim îtîmada me ser hikûmetê bit û na em bi xwe bi xwe belkî em delîvê şolî bo xelkê xwe dibînîn û bi taybetî derçûyêt geştûgozarê dubare hûn bi xêr hatin ser sera û ser çawa. Taban nêzîkî 900 ciyêt ben 900 ciyêt geştyarî me yêt heyîn û 250 ciyê sirûştî me yêt heyîn. Fa ekîd yanî dê derfet hebit ez bo van kesa piştî bêne piştî xolêt xwe xilas kene vê yek. Taban ew tu behs dikey li parêzgeha Duhokê bi taybetî yanî yanî me me hemû şiyanêt geşt û gozarê me yêt vê parêzgeha Duhokê da heyîn bes lê mixabin negiheştîne ewan astaya ku xelkê biyanî me razî bit و em wek rêvebera geşt û gozara li gel destê li gel cenabê mihafizî em hewl dikin ku vî kertî pêş bixînîn da ciyêt baş bo wan ecenebiya şik evêt di biyanî ji bêne parêzgeha Duhokê cî bo wan ji peyda.